tev de bi xêr hatin ser sera û ser çava. Miletê bi rûmet, beriya em dest programê xwe bikin em ê kêlîkî bêdeng rawestin li ser giyanê pakrewanê Kurdistanê, li ser giyanê wan qehreman û egîdan. Amadeyên berêz, wek tê zanîn îro salvegera 65 sal li ser damezrandina yekem partiya Kurd li Sûrî ya ku 14 Hizêranê de di sala 1957 de hate damezrandin. Grûpek ji rewşenbîr û siyasetmedarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê Nureddîn Zaza, Osman Sebrî, Hemze Nuêran, Ebdulhemîd Derwêş, Reşîd Hebo, Şewket Henan, Xelîl Muhammed, Şêx Muhammed Îsa yekem partiya Kurd li Sûriyê bi navê Partî Demokratî Kurdistanî damezrandin. Her wiha Doktor Nureddîn Zaza bû sekreterê partiyê, rêzdarên birûmet van xebatkara dîtin ku ji erkê wan e berevaniyê di ber mafê gelî Kurd li Sûriyê bikin, her wiha dilsozî wefadarî ji karên xebat û tekoşeran e. Em jî sozê didin ku em li ser rêya pîroz bin, em li ser hizr û ramanên Berzaniyê nemir bin ta gelê Kurd bike mafê xwe yê rewa. Bijî xebata ji dil û can, bijî Kurd, bijî Kurdistan. Amadeyên berêz, aniha hûn û gotina Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya ji layê berêz Nûrî Birîmo endamê Komîta Navendî wê ji we re pêşkêş kir bila fermû. Silav û rêzek mezin ji Berzaniyên emir re ew ê ku sala 46 Partî Demokratî Kurdistan damezran û ronahiya xwe da her çar parça û bû sebebek yan jî bû fakterek gelek mezin ku partî her çar parça werê damezrandin. Di rojek wek îro 14 Hizêranê 1957 yekem rêxistinê siyasî di nav Rojavayê Kurdistan de hat damezrandin. Yekem rêxistinek siyasî. Yani em wek endamên partiya hemiya taybetî Partî Demokratî Kurdistan serbez û serbilind in bi rojek wek îro. Bi rola Partî Demokratî Kurdistan di wan rojên teng de, rojên ku şûvêniyên Nasrî û Be'sî oksijen li ser Kurda birî bî. Kurdayetî qedexe bî. Zimanê Kurdî li mekteba qedexe bî. Tê bîra me em cîlê kevin. Salit şêstî, 64a, 65a li mektebê me newêrî bi Kurdî biaxivin. Yani ev partî di wextekê de hat damezrandin Kurdayetî qedexe bû, memnû bû. Li eskeriyê, li ser telefona, li cadê Kurdek eger biçûya Heleb newêrî bi cilê Kurdî biçûya. Cilê Heleb li xwe yan ê da ku nizanibin ew Kurd e. Yani di katê zulm û zordarî tê de hebû va hevalna wek qehremanna ev partî damezrandin. Ji roja partî hat damezrandin zulm û zor li ser çêbû ji partî tirsîn şûvînî gelek ji Partî Demokratî Kurdistan tirsîn. Çimkî zanîn helgira ala Kurdistanê ye, helgirê proja netewî Kurdî ye, zanîn partî û doza Kurdî jêk cuda nabe, ji hev cuda nabe. Partî Demokratî Kurdistan Kurdistanê Iraqê çi kir û zanîn wê li wê li wir jî çi kir. Bi taybetî fişar û zext ser partiya me kengî çêbû piştî şoreşa Eylûlê jî. Şoreşa Eylûlê dêrê çêbû li wir zextek gelek mezin û qiyadatê me hemû ketin hepsê. Yê ku damezrandine ew rehmetiyê ku navê wan me giş gotine giştek ketin hepsa û zext li ser çêbû. Mecbûr bûn navê hizb ji Partî Demokratî Kurdistan bikin Partî Demokratî Kurd. û şiar tewhîd. Tewhîd we Tehrîr Kurdistan bikin şiar hiqûq seqafî û siyasî û îctîmaî. Ji wa rojê û heta roja îro partî rojekê teqsîr nekirî û her li saha Rojavayê Kurdistanê hebe, hebû. Dexit ser partî kêm bû. Qiyada partî hebû hat girtin. 72 diya piştî partî yekrêziya xwe kir bi serpereştiya Berzaniyê Nemir sala hefteyê kongir li vêrê hat damezrandin, çep û rast kirin yek û partî hat damezrandin. Dîsan dexit li ser partî çêbû wextê Hîzam Erebî de jî serkirdayetiya partî Sekreterê Hizb Rehmetî Dihamê Mîro, Ken'anê Egîd, Xwedê sihetek xweş bidiyê Emînê Şêx Gulî, her wisa Nezîr Mamoste Nezîr Rehmetî, serkirdayetî partî 8 meha ketin hepsê, 8 sala di hepsa de man. Çi kiribûn? Çinkê partî bûn, çinkê helgirê proja netewî Kurdî bûn. Yanî zext û fişar li ser partî kêm nebû û heta roja îro. Wextê Be'siya û Nasriya hukm dikirin zext ser partî hebû. Anha Apoçî hukm dikin dîsa ew zext li ser partî heye. Çimkî partî rolek xwe hebû. Çend hevbendî tehaluf li Rojavayê Kurdistan çêbû, her partî tê de mubadêr bû û her tim nav mala Kurdî dikir yek, çep û rast dikir yek, teqedumî û yesarî û yemîn çi ehzab hebûn tim di nav malekê de bûn û em serbilind bûn me digot yekrêziya mala Kurdî û hîwar Kurdî Kurdî ew çareseriya me ye. Xelkê me dikê hepsa, hevalê me şehîd kirin. Tevî wê wextê Emrîka nebû projak heye tê de hene me destê xwe dîsal dirêjî PYD kir, me gotî bilan yek rêziya nav mala Kurdî pê tiştekî bike. Bes partî ji riya xwe namîne, bîr û baweriyê me wehmiya heye, bîr û baweriyê me bi rêbaza me heye, rêbaza çi bi rêva bibin û em ê kanibin doza Kurdî bi ser xin û mafê miletê Kurd bi ser xin. Li damezrênerên va partiyê li her xebatkarekî karek ji va partî re kirî, her hepsîkî, her pêşmergek ji hînga û niha li sengerên şer silav û rêz ji hemiye re. Berê amadeyên ber. Dil û can û derdê me ne Ew ê xwîna xwe dibijînin, da welat rê kar bibînin, mafê Kurda bicihbînin, ji koletiyê wan derînin. Pêşmerge ne pir bihêz in, welatê xwe diparêzin, rojên tarî ew tîrêj in, bo çek saz be ew dirêj. Li ser şopa Berzanî ne qet wê şopê naguhêzin, ala rengîn ser milê wan e qet mila wê nabihêzin. Di cengê de gel parêzin, şoreşgerên destdirêj in, şoreşgerên destdirêj in ew ên rewşa ew in rewşa welatê me, ey reqîb hevdem dibêjin. Çiqas pesnê wan em bidin, beşek biçûk em dibêjin, dîroka wan pir xuya ye ku em bêjin yan nebêjin. Jûr partîne em, rêberê bavê me sûr partîne em, Kurdin em partîne em, partîne em, partîne em, partîne Xwedê çawa Kurdistan. Min da çend ser vê rê ji dil bizanibin partî zanim ez, lê nabim gulamokê kesî da zanibî rê zanim ez. Ez sûn dixwim bi Helebça û bi wan mindala, bi Qel'edizê bi şehîdê Napala, bi 8000 Berzanî bi Enfala. Soz bi Kawa û Leyla, soz bi gora Qadî û Şêx Seîd, soz bi Berzanî û hemî şehîd. Em in partî ne rêbaza Berzanî ne, ji kesî re nabin kole û ebîd. Bedengeya doza xwe me, Xwedayê dîroka xwe me, Cir û moma çanda xwe me, Ez xewna zarokê xwe me, Helbesta welatê xwe me, Şêrê bazê çiyayê xwe me, Ez avdalê ala xwe me. Gundê min xweş bihar e, tevda kanî û dar e, dipişkifîn gulên sor pêşî meha adar. Ew gulên spî û sor tev bîn didan hawîrdor, li ber dikirin dîlan şahî dibû dilê wan. Ew çiqas jiyana xweş, çem û av li ber dimeş, keç û xortan didan nav lê dimeşiyan gav bi gav. Lê dimeşiyan cot bi cot, saz û sobet wan digot, lê diçandin dar û ber, gelê tê de tev leşker. Li Qamişlo heta Wan çiqas lê xweş bû jiyan, li Hewlêr û Mehebat gel tev da dikir xebat. Xanî gundê min neman, li sere berf û bayê, ronî çavê min nema, ka çima bihar nayê. Çemê gundê min pir in, li pêşiyê derya bi lez e, wekî bilbil dinalim, ma min benda nêrgiz e. Hîvîdar im ji ezda baranê bibarînê, bihar were meydanê azadî bicivînê. Roj hilat roja sibê, şewqa xwe dayê dinê, jiyan ti car çê nabê ger azadî tune bê. Eya şîrkê tijî şîr, eya rûnkê tijî rûn, çiqas şahî û xweşî keça li ser tevn û teşî. Xweda wez bextê te me, çawa yarê bibînim, yara min wek horî ya tirsim cinetê nebînim. Îro li gel me serhildan e divê yekbûnek hebe. Partî û yê li der bicivil hev gerek biryarek hebe. Ew biryara netewiyê gerek serdarek hebe. Ew serdarên bi dilê gel mizgîn serkeftin dibe. Partîne, partîne.